Sûc û kiryarên hikûmeta veguhêz a Sûriyê li dijî Elewiyan didome, vê êvarê jî kes û komên çekdar ên hikûmeta veguhêz bi dar û kêran êrîşî malê Elewiyan kirin. Di encamê de gelek kes bi giranî birîndar bûn, mal hatin şewitandin û talankirin. Zirar gihîşt gelek erebeyan. Ev sûc bi giştî li ber çavê hemû cîhanê çêdibe û heta niha ji aliyê hikûmeta veguhêz ve tu daxuyanî nehatine dayîn.